Bilind ke. Serî dest xêr hatina we dikim ser sera ser çava em îro haziriya heştê adarê dikin em van lafîta wan em van dikim haziriya xwe dikin ev vê heştê adarê ez li jinê cîhanê hemkê pîroz dikim êzdîxanê pîroz dikim her çar parçê Kurdistan ez vê heştê adarê jina pîrozî dikim. Îşallah ev heştê adarê wê ji me re bi xêr û xweşî bê îşallah wê xweş bê sala a berî niha wê xweştir bê. Em jî silavê me ji hemû dayika re ji xwîşka re heyne bêne a heflê li derê Kersê em ê hefla heştê adarê çêkin ew jî em dawet dikin ê karibê bê bila bê ser sera û ser çava. Weka jin heştê adarê mana heştê adarê zor û zehmet ser jinê hate kirin. Jin dîm zehmete eser jinê ye. Têye firotin, têye kuştin, têye talankirin. Lazim e jin rabiye ser xwe û li ber xwe bisekinê û jin hebidî destê xwe ji kesî re daneynê, ji dijmin re daneynê û jin li ber xwe bide. Jin xwe xurt bike, xwe bi îrade bike. Jin bi îrade ye. No îrada jinê ji a zilam jî xurttir e. Jin zehmetê li malê de dibînê, li zarokê xwe de dibînê, li hemû tiştî de dibînê. Jin karê tekoşîna xwe jî bike, karê li ber xwe jî bisekinê. Wala berî fermanê me heştê adarê ne bihîst û jî me nizanî, kesî ji me re nedigot jî em tune bûn. Em berî fermanê min nêva çar dîwar me tiştek nizanî û ji vê heştê adarê serokatî jî pîrozî dikim. Haka piştevaniya me jî kir û jin rêxistin kirin. Ez vê heştê adarê Li geravûna birçîbûnê ji vir heta îmlayê ez li wan jî pîroz dikim, ez serê ê çaya li gelîla pîroz dikim, ez li van hevalên me jin berxwedaniyê dikin, ez li çend temama pîroz dikim û îşela ev heştê adarê ev xêr û xweşî bê û ev ev berxwedaniyeke mezin bê û ez dîsa bi xêr hatina we dikim. Ez Seyîde xêr hatina we dikim û navê min Nûrê Şingal e û em Em nihaneke em lafîta em daliqînin em hazirî heştê adarê dikin heştê adarê dîzîng bûwe û daxwaziya me heye ji hemî cihê cîhanê re rabine ser xwe heştê adarê em hemê hefla wan çêkin û Rastî Xwedê berî fermanê me nizanî heştê adarê heye û roja jinê ye. Ma ele bûye ferman û û hevalên me ve hatine em fehimandîne û tişta himî û no me ji xwe re hilgirtiye û no çavê me vebûne û no em heştê adarê jinê cîhanê hemî hemîka pîrozî dikin û em evro lafîta min xana sohrê em bila dikin em daliqînin. Û ez xêrhatina we dikim û ez vê rojê ji çend jinê cîhanê hemû ya pîrozî dikim. Rastî daxwaziya me em vê rojê çend jina hemî pîroz dikin. Taybet jinê ê bindest û jinê cîhanê hema û jinê ê berxwedanê dikin. Em vê rojê li hemî jina pîrozî dikin. Rastî me nizanî heştê adarê roja jina. Daxwaziya me çend jinê ê me miletê ê me êzidî hema hemi rabina ser xwe hemi rabina ser xwe û vê rojê pîrozî bikin û hefla çê bikin û xweşiyê çê bikin. Anê Şingalê evro em hatine vê derê em lafîte dar vekin. Roja heştê Adarê tevayî jinên cîhanê hemî jinên Êzidî û hemî jinên kedkarê berxwedêr em pîrozî dikin. Bangewaziya me ji hemî jine vê derê hine ku tevlî heştê Adarê bin û heştê Adarê têne xefret pîrozî bikin. Hemû jina pîrozî dikim, jinê me Êzidî û jinê cîhanê hemî û Serok Apo. Vê roja jinê ez pîrozî dikim. Heştê Adarê ev ro em jî wek Meclisa Serdeştê em hatine belavoka çêdikin, em lafîta dadiqînin. Em heştê Adarê roja jinê li cîhanê rojê a jina ye. Em li jina hemiçkî pîrozî dikin. Em dixwazin wê rojê jinek li malda nemînê û em li girtiya pîrozî dikin. Li van dilgirtiyê destê DAIŞ jinên Êzidî hatîn mextûfa ta hemiçka em pîrozî dikin vê rojê taybet. Girtiyê zîndana, hepsî û zîndana hemiçkî em pîrozî dikin. Vê rojê û taybet Serok Apo jî.